Rojevên heyên rojevên mijarên di rojevê de em ê bigirin dest û li ser wana rawestin. Berê ku em dest bi mijarê xwe bikin, em dixwazin mêvanê xwe yê hêja jî wê bidin minasîn. Mêvanê me Birêz Sinan Çîft Yürek, parlamenterê Dem Partiyê yê Wanê heman wexta rêveberê Partiya Komünîst a Kurdistanê bi merheya xêratine serçava hatine. Tamaşa nêja û birûmet anha dosya me heye divê em dosya xwe bi hev re temaşe bikin û paşê em ê mijara xwe dest pê bikin. Bînerê nêja û birûmet me bi hev re dosya xwe temaşe kir û dosya me mijarên heyî di rojevê de di dosya me de cî digirin û ji xwe ev bernama me jî bernama herî dawî ya salê ye em di bernameke din de di salekî da bi hev re bin. Bu münasebetê em sersala wê ya nû jî pîroz dikin û di vî sala nû de mijarên pir girîng pêk hatin. Di nava wan mijara de mijara herî girîng jî pêvajoyê bûn, pêvajoya aştiyê bûn û ev pêvajo hê jî berdewam e. Li gorî pîvanên ku ewil hatibû danîn ev pêvajo divê di nava vê salê de divê hin aliyê de bigîştene hin encaman lê mixabin ew encam hê pêk natine komîsyon hat avakirin karûbarê komîsyonê pêk hatin û partiyên ku beşdarî komîsyonê bûbûn raporên xwe dan divê komîsyon rapora xwe ya hevpar amade bikirana lê ew jî hê nehatiye amadekirin ji bo wî dû me jî dem dirêj kirin û evê dû me paş di nava vî dû me paşê de dê rapora hevpar jî bê amadekirin. Em vê mijarê bi vê mijarê dixwazin dest pê bikin û mêvanê xwe re em dixwazin vê mijarê pirs bikin. Hem di vê serdemê de derbarê vî mijarê de mijara pêvajoya aştiyê ya Kurd û Tirkan ku di sala par di yekê kanûnê yekê cotmeyê de dest pê kir vay sal qediya salûr çend me qediya vay em keti sala duduya û ev di vî serdemê de dema ku meriv bêje pêvajoya ku destpêkê de pêk hate ew kelecan heye yan na û heger tune ye sedemê wî çinin û xebatên komîsyonê hûn çawa dinirxînin talokirina dû meha tê çi watê em dixwazin ji we pirs bikin ji kerema xwe re di vî derbarê de hem hûn weka parlamenterê Demê yê Wanê û hem jî em rêveberê Partiya Komünîst a Kurdistanê hûn çawa lê mêze dikin em dixwazin ji we fikrê we bikirin. Mala te ava ve gelek spas. Zor spas ji bu bername ji vê derfetê. Gelek spas serçava. Serî de em wê komkujiya êrişê dijî camiya Şia li Homsê tundî şermezar dikin. Gelek însan jiyana xwe desta gelek ji birîndarin êk jiyana xwe dan ji malbatan wan re ji gelê Elewiya re ji gelan re em sersaxiyê dixwazin êk birîndar rizin em demil dest hêvî dikin ki derman bibin. Di dîvê sala 2025 xediya Şêx Rew xediya 2026 di rojman em hêvî armanc dikin sala 2026 ji bo gelê Kurdistanê karkerê Kurdistanê wê cîhanê. Bu sala aştiyê, aramiyê û serkeftî em hûrbêjin. Hêvî em heve armanca me heve. Sêvî banga me he ji bo çarê cot çile li qada îstasyonê mitîng heye ji bo azadiya fîzîkî ya Öcalan em bana gelê xwe dikin bi girseyî teva wê mitîngê bûn daxwaze xwe bînin ziman wek mesajekî bidin dewletê. Em vegerin ser pirsa ve di serî davayî bêjin demakê pêvajoya dest pê kir hetanî niha salek derbas bû li hundir li derva gelê me gelanê me siyaset piştgirê dîde pêvajoyê dorda problem tune. Daxwaz armanc dikin ki pêvajo bi serkeftî bigije encam. Gelek em bên hêzên nav devletî zî piştgirî didin vê pêvajoya çareseriya nav xoya Tirkiye ya mesela Kurd. Dorda problem tune hêla çekberdanê de problem tune gelê me siyaseta me ya cîhanê piştgirî didin yani li
Kürdistan'a Bakurlu Türkiye çek be berdan siyaset bu arami ve siyasete demokratik peyvere. Evci tamamı kes edina ve cebra çek berdan bu. Le mesele vaya. Peyvaju çiye. Ne bu sa? Çiye yani çi armanj dike peyvaju. Çima peyvaju ne hebet ya da. Beli. Le mukabın. Yani mukabın Yani rapor hevi nadın. hevi nadın. Her se partizi ev giringen, her se partizi hevi nadın. Tiştki nü nabejin. Ev salake çi dibejin? Türkiye be terör. Beli. Em bejin işte madde 66, madde 42, madde 1, madde 127 vana nene guartın. Dugodun zati icacar de evna xısına rapor axwe. Edi hurgilin eğer به انجام ده ایوای وا گوتن نه حوجه و سر پلیک شیست پلیک رادسا سروک komisyonu بکرانا Yani Türkçe dereceye raporan çareserin aynı. نه ده yani ha set pelik ha pesit pelik ha pelik hun dibejine ki hun nabledik ne hun dibin em dibin destura binghe ne guartin qala şeşto şers em lenadin qala şalu dudu qala yek dudusi qala sadı bisahat ev çak çiye yani mesele çiye yek. Düdüyevi mesleri dağınız zaman emcar dibiniz zaman gerek hem eşkere bakın. Bernama ve de mecar dağınız zaman megotu ve koya ki bana mesela Kürt piskireka çaresekirne piskireka Kurdine. Liser encame mesela Kurdiskinne. Berdana biraz ucalan lehole rakırna kayyum ne olsa tankirna kayyuman Ambejin yasa dici terör nerm buye. Seriçiye be hazara insan emet çek berdin verin. Valatı xo vana gişki. Vana encamen ne olsa. Yani eğer mesela Kürtüne buna çıma vana pek ne zaten. Vana bran olur rabın. Bran roki peşta mafya heviye pek vere biraz ucalan berdin. Bran roki peşta entegrasyon de bejin. Entegrasyonu içi bu yani eğer entegrasyon düveyin kuanı kuradasa devleti bikin affo suçu nizam suçu affo falan bevana ev entegrasyonu ne eğer entegrasyonu vica veledinirin به حضر insan çeki haberdan hatın velatı ku ve tabi jiyana entegrasyonu siyaseti civaki bun nefs ve geriyan tabi jiyana çi bun siyaseti bun tabi jiyana em be civakê bûn divê hêlê de li ser entegrasyonê destê yekemîn de daxuyanî hat dayîn em bêjin besê hozat bixwe daxuyaniya xwe de got ne efû û ne em bêjin vegera malê em bêjin pêşiya siyasetê bê vekirin ku em karibin siyaseta ku em siyasetê bikin taybetî eva weka bang hat kirin lê dijberê viya de gotin eva ew ke eva pêvajoyê sabote dike yani eva mer bêje çi ji bo viya mer ji bo van tiştana niha eğer ew daxwaza ez naxizim nabêjim bürokrat e ji bo wê demeke dirêje şewermendê biraz serokkomar e belê bîne ziman dibêje ve kanûneke muwaqqat ji me re lazim e wek mîna kanûna 1928 başiya serildana Şeyh Said ji bo ki êk digotin suçlar bun, hususlu dihunun zaten. Ev dixwazin em ji wan re kanûneke muwaqqat derkin. Eğer fikr ramanê wan ev e, hevca nake yani li ser biskinin. Yani mesela Kürt, mesela ev, mesela suçlarî nine. İro biraz jalan got ki em siyaseta çekdarî nikarin pê. Em êdî em diqedînin. Me xwe dubare dikir. Ne wisa? belê 15-20 salim lê tişkî em bidine ser devletî xwe dubare dikir. Tenê pekînê devletî zîva 15-20 salin xwe dubare dikir. Ne wisa? Ji orada gerek ki devlet zînenlikê bide xwe çekberdanê da. Siyaseta tundî devlê berde gerek. Belki çekberdi diye em mil didinê gelek berde vêşinden ve negerin lê êkil serê çiya vegerin welatê xwe devlet bi çavekî wek suçdarî poşmanî lê binire tiştekî çareser ne var. Li vî çavê lê binirine bana êdî çekberdin ne digin dixwazin vegerin qada siyaseta sivîl. Em pêşiya wî vekin. Beraberan tevî jiyana
siyaseti ya civakê bûn em ji wî ev ê çabe entegre bûn em ji bo wayî bi wî şeklî kanûn nîzam derxin doğru da ev rastî heye bagamêj devlet heye her ne kadar ev çareserkirine mesela Kurd neve encam vezî ew gaveke giring e rokê pêş de bira em bên vê mesela qawim biqedînê êdî wa Birêz Ahmed Türk berat kir بله serokê hevşaredarê em bên Miskê berat kir gerek eger berat kirine gerek bana vegire ser wezîfexa ne wisa Birêz Zeydan hakez em zanîn meselê gerek vegire ser wezîfe xwe eger niyet û armanc aştî mayînde bikin aştî bir civatê de cî bigire ne wisa بله gerek devlet gavramışa yani Kurda hele xwe de çi destêvanat kir ji bo ku aştî navgel de cî bigire Dibên aştî vek toplumsallaşma bu lê çavê civatê li gel e dibên ki gelê çi gav şey devletê çi gav bavije ji bo aştiyeke mayînde ji bo aştî navgel de cî bigire çavê gel li devletê devlet gerek gav bavije ev gav zî gavê hukukî hinek mehanî ziman ew mesela eff û suçdarî nine ya duyemîn gavê siyasînin belkî pêşer davê dem gavê ser gavê siyasî Heyeta İmraliyet dedi be gelek partiyara hevditin kire taybeti heri davi be derketiya holê merdema bide ba hevudu gelo rapora ku di pêş de çê bibe bandora wî pozitif duî raporê de hebe tune be eva jalî gel ve jî tê merak kirin tamam hevditin heye hevditin pêktî olê mixabin di raporên ku hatine dayîn de netîcekî tune ye gelo dûme paşê rapora ku bê amadekirin da ew ki daxwazin ku millet dixwaze em bêjin ji aliyê siyasetkirinê da ji aliyê mafa da ji aliyê pirsgirêka Kurd da ji aliyê derxistina zagonan da hêviyekî heyî tune ye eva heger ya jî eva jî ez dixwazim ji wê hîn bibim di ew kê de yani mexsus dixwazin evî pêvajiyê wisa dirêj bikin ji demêra jî dilîzin gelo Serî de tişekî bidine ser serok komisyon got ki em doxaz dikin xebatê komisyonê du meha dirêj bikin yani xweyekê ev girêdaya mesele rojava ye mixabin hûn dizanin rojava zî li ser peymana heştê adarekî li ser heşt qala îro minaqeşeya dixwazin ve heşt qala hindirî wî tije bikin ji bo wê heyet diçin tên ew neyişne merhalekê ew peymana heştê adarê dehê adarê ki bîje encam yani çareserkirina mesele xwesêrê rojava û hikûmetê Sûriye hetanî dehê adarê şin davetin sêma komisyon zî xa girêdaya wira kiriye semû komelayan şexsiyetan her dualiya êdî bigîje merhelekê lê xweyekê devletîn çavê wî li xweseriya rojava çavê wî li ser sîstema Sûriye li gor wê encamekê nestîne naxwaze li vê derê gav bavije gerek vê li hev de veqetîne carden banga me li devletê re ew ne rast em wê bêjin em bêjin li hev nekirin û li Rojava li Şamê dîtinê ku tên kirin li hev nekirin û ku ew li hev nekin li vir dera jî dê nelhevkirinekî derkeve holê mesele giring ev e zaten serî da ger piskirêka çareserkirina mesela Kurd ya Bakurê Kurdistanê ya Türkiye Kurdistana Türkiye ev mesela vê derê başelî çi got serî da paşê heftê jotmeyê 2023 ka du bertek derketin yek serokkomarê İranî hanî ziman yezî başala li ziman got em biratiya xwe li hundir li derveyê sînor biratiya xwe aştiya xwe bihêz bikin bi kê ve bi Kurdar ve ne got bi Kurdar ve ama bi Kurdar ve got em mesela xwe bi navxwe de çareser bikin baş tê zanîn ki devlet Bahçeli binêvî çi zikir ev mesela me ye bira devletê dervayê me ê nav ê cîhanê ê heremê tevî karê me newin kerê xebata me newin mesela me newin mîne Sûriye mîne Iraqê baş e tamam madem wisa ev şax hûn çima girêdaya Sûriye didin wê meselê hûn hêlekê ve dibêjin ki ev mesela me
Hündüre Bəli. ya Türkiye ya Kürdistan'a Bakur'a tamam başa. Hele bir hun diyen ki hun gredaya Suriye Hoseriya Rojava dedin. Ev ne rastı. Gerek olur da hadi cüdavun ve hani zaman. Yani ben mesela Hoseriya Suriye mesela evre bıraktım ben. Kavada god mesela me hündüre mesela me bu çare serbikin. Jiboyu gerek lafdı vakatinin. یک دویی بانگمه ترکیه را کمره ترکیه را زیده باندور ندن سر حکمتا سوریه او نراسته او سنوره کی ویزی هیا زیده زورین زخمی ندن سر کردا یا بیست دولت عرب هنن بیست دو ارتشی وانا هنن نوسا Bəli. بیست دو ارتشی عرب هنن نتب حب دولت ترکا هنن حب دولت ارتشی نتب هنن ترکا نوسا دولت ایرانی هیا نحبتش ولاتا ارتشی قول شاقی هنن هو 5 میلیون کردان برا دو خسری وان پارستری وان هبن شما باید تعامل نکن شما دوین ایلام خو به پارستن بیلن خو رادست ها تشریح بکن اون راست باید بیجم و اگرم سن پرساوه اساس نها parti me mesela hevi hebu kiliser biriz özer seroke CHP dema ki av pevajo daha da meşandın AK Parti yan MHP net got mesela Kürt. Du gotun her daim mesela terör. An paşi navleken gotun işte komisyona nizam hevgirtunu netevi falan bevan neyse. Biriz özer du got ki av mesela Kürt'e em daxaz armaj dikin ki mecliste beş çare serkirin. Bəli. Mez emhine ki hevi çi bu yani. Mego CHP daxaz dikiyor ki meseleyle navli dikiyor. Hatta meclisi bu navi mesela Kürt nikaş bike. Le rapora CHP mukhaben em matman yani. Tişki nabece. Nabece mesela Kürdeş. Jibo ve ev raporana tişteki balkeşin şuma vur encamdan yek. Dediği komisyon daha Döveci ez amadeti yok. CHP büküm. Evet der navaraya gişte pırteni kaşkın. Hem de evke da düşüğüne İmraliye de helvestek nişanda gu emna fazın biçin İmraliye. Ve hemce rapora xuda yani gotun dici da be rapora xu yazık. Yani dibêjin bila evke İmamoğlu hafse derke ve demokrasi çe be em de ciyana demokrasi de kabi siyaset yapın. Yani raporu ev helvesta hiç gelo de rastiya CHP ya diro kavi nişanzi nade gelo. De mesela Kürt da mesela Kring'de devlet CHP Hin devleti. Hin devleti. Hin kode Komara Türkiye'de dest devlet CHP'den çıkaz deslatar ne beji. Jibo çabe gelzi çabe mezi ka CHP çbeje. Servi bu. Demaka paşi CHP derke tu zıkaku kolanan, daxwaz xal zıkaku kolanan, danîn ziman vek jo bu dorê da hêviyek çêkirû mixabin de ve rapora xwe da vekebin bi hêviyek çêkir. Ev yek di dîvî xweyeke MHP zêde guhê bil ser îsparata Türkiye. İsparat li gor siyasetê mesela Kürt daha rastî dibîne. Ev tehlike daha rastî dibîne mi? Gelek cara anî ziman. Emre Tener Çağanû ziman 2008 de rapor, çi rapor amede kirû. Devlet Bahçeli vana baş dizane û hesabê herî zêde siyaset hundir nake. Ji bo wê bankir, ji bo wê em bên işte ji bo Öcalan got, em bên lîderê PKK û hev du qet yani ev gelek ti şikastin yani divêne qalib. Hesabê siyaset hundir nekir. Kanete mi? AK Parti ve CHP her izlede hesabı siyaset öndürdükine. Hesabı siyaset helbijartine edikine. Ev nerraste, bu kokta nerraste, bangemel seri de hırsı partiyan re. Jahamu gelli Türkiye'ye, parti Türkiye'ye seri de hırsı partiye re. Deslatar o opsiyon yani muhalefet re. Ve mesele icar mekin mijara siyaset öndür. Ev mijara ses saliye. Cara davi hatiye Rojavê Şekberdan biryar hatiye standin û daxaz armaj dikin ki birêka aştiyane û demokratîk çareser bûye
ve devine ve derfete heba mekin. Bak ama CHP re, AK Parti re, MHP re, dikine mixabın müjara siyasete öndür evne rastı. Pirsa ew kêjî we şîrovên xwe da destnîşan kire bank jî we kir we gote zextê li hikûmeta Şamê nekin. Lê dema ku pratikê merov mêze dike ew zexta pir balkêş derdikeve ber çavan û heyetekî em bêjin çû Şamê taybetî jî di nava heftê de çû Şamê û em bêjin dema ku çûn Şamê jî di wî serdemê de êrişên lê Şeyx Mexsûd û Eşrefiyê jî dest pê kirin û gelek derdoran sedemê wan êrişan çûyîna wan a li wê derê vek jî girêdan bi awayekî mafdar û eva helwesta çûyîna wana ya li wê derê û yani bi wî reng em bêjin wezîr serfermandarê giştiyê Tirkiye çû wezîrê karê derve çû îstixbaratê çû em bêjin balyozên serbalyozên wana bi wana rabûn ew heyeta ya li wê derê gelo bi çûyîna xwe vê pêvajoya heyî jî naxitim bînin gelo hem çareseriya li wê derê ku çareseriya li wê derê xitimê li vir jî dixitime û ew bi xwe nabin sedemê têkçûna em bêjin aştiya Şamê û lehevhatina Kurd û Tirkan. Niha çûna heyetê zaten ev demaka nizîk da em bin wezîrê karê derve wezîrê karê hundir û serokê îstixbaratê Sûriyetê Enqerê sibê Enqerê diçe Şamê. Mijar diyar e ew heşt qalê dehê adarê li ser wî nixaştên pêkên daxwaz armanc dikin ki rokê pêş de ew peymana bi serrast bûye ji bo wê daxwaz dikin ki ev çawa bûye çito bûye xweseriya rojava kêm zêde qebûl kir Tirkiye. Lê divê bira hesege nebe hêzekî fermî xwe radesteyê bike heteşê bike wek bi ferdiyetî tevê bûye. Gelo em tiştekî bi raştî biaxivin. Niha di bingeha heteşê de zêdetir hêzê çekdar tinenin, arteşê wanê cuda tinenin, tümen, tuğayê alay. Simo tinenin. Ne wisa? Simo hîn skîne çî xuda. Gelek em de hêzê wî bingehê wî henin. Naxwaze yekek nabêjim. Henin. Ew hêrişê li em bên li dijî gelê Alevî, nal li dijî taxê Kurdan pêktîn. Kî pêktînin? Seranser bi em bên hişmendiye ev ye bi Ahmet Şarê. Ahmet Şarê divê gelek jara derva me nizanim. Rast nerese tişkidine çima Kurdara debêjin ferdiyet. Ev xas tuğa û tümenê Simo yani arteşê cihadîstê cuda, grubê cuda henin. Bi alay bi tümen girêdaya arteşa Sûdîne ne wisa? Şuma hesede dixwaze wek bi tümen û tuğayê te bi arteşê Sûriye bêya divên na ev şaşiyekê mezin e ne rast e. Türkiye bê hukûkiye, bê adalet e bê êlîda. Gelê Kurda xwe radeste heteşê bike ne rast e ve çi dîne serê Kurda em dizanin yek. Di dêvî niha girîngî ev e ki zêde zor û zextê nedin ser heteşê. Ahmet Şerê her kesî re divê erê erê. Lê cavê guhê Ahmet Şerê li ku derê îro herî zêde li Amerîka û li Suudi Arabistanê. Ne li Ankara'ya? Na. Yani guhê diye ser Ankara'yê zî. Ankara'ya divê erê erê. Lê biryara dawî guhê wî li ser Amerîka yani Amerîka dêm xeta Rojava û Suudi Arabistanê. Amerîka û Suudi Arabistan çi ye? Amerîka xeta Rojava em bên İngiltere û Fransaya, Suudi Arabistan xeta devletê Ereban e. Ne tenê Suudi Arabistan bi xwe tenê nine. Ji bo wê belê Türkiye'de diye berçava lê sınırı Türkiye demek ki yani zore medeme ji bo wê dema ki Hakan Fidan axftina xwe da mesela gaz qala mesela gaz zikir ev kir sanki axftina wî hata birin burxwa kir gele rehmezi şehraten. Şu ev ki yani ev mesele kadine ya. Şu
çuyuna embejin lüve deri o birine dengi bu rojeveki o gelo evya nerazi bune ki navbera wanda usaki xuda der yan xetaye ki o yaji Şam jizaktin Türkiye bezar buye ne buye ev jî tiştekî xuyatike gelo. Yani eğer ev rast e, birine aktina Hakan Fidan birine bir rast e, Bəli. ev tevi vate ki hateş yani hükümeti Suriye guhevan lehel hatina Amerika ve Suudi Arabistan'a. Bəli. Suudi Arabistan Amerika çüde beje sinor da yine berwana jibo ve naxazın le diji İsrail hükümeti Suriye ve kembeni peyam ekibine rojebe. Hakan Fidan servi diskin ser embin kompujiya Gazze ve ser siyaseti İsrail diskini Dengi birini hatları. eser Saddam Eyyubi hatta birini çünkü Amerika ve Suudi Arabistan elbette cüda. Ve demek tam duvid se keliye de hat birindama kala İsrail'e o embejin Filistin'e tıkırın ve demek Ahmet Şara yaji hükümeta Şam'ı vakaku buya havayı juanra ne gote ya hun alaka mev İsrail'in nekin nabera mev İsrail'de haberdan nekin ne yartiya ve bile ne be sebebi lehevkirna mev İsrail'e. نه بلا فکرنا ما راسته یعنی اگر د پاشی د محقق پاش ام بین هبدیتنی خوی تایبیتی دا او نه هن زمان اگر او نه تا زمان zaten اخفتنا حکم فیدار نه تا خود کرد Bəli. İlamatiye zamanı var. یک جیت دنیا عالم به اسرائیل را هفکاریه به امبیشن انفورماسیونا خدا دیپلماسیا خدا بازرگانیا خدا سیاستا خدا dünya hemi bir İsrail'e danu sendinet ki ya her izleyicici Türkiye peradı ki o Türkiye Ahmet Şaracı teşvik ki dvece bir İsrail'e baş derbaz ki siyasete teyarlı hemberi İsrail'e bile ereni be pozitif be le embejin danu sendinin kurda o ya İsrail'e ama be sehef peşvazi dikin o naxwazin eva sedema xoji çiye yani eva narazî bûna ji vê mervçî jê derxîne. Em girek pencere kebek. O Türkiye'de beş. Türkiye daha az armanj dike ki Kafkasya başur hatani Mısır. Ne olsa? Li İran'ı hatani Lübnan. Deselatlar be. Bir siyaset demokratik deselatlar be. Gel be Kurdar be ittifaka stratejik bekbine. Be Kurdar name. Ev idi eşkere el holiye derket holi. Türkiye çima tere la hamu dünyara nivi devlet ra dve ama ittifak müttefik stratejik ne olsa. Tere devlet Afrika hama vakt tekili pekine dve me de peymana imza dikin dve am bu müttefik stratejik. Baş ebra bu. Em ne dijiminin çima Kurdara nave am müttefik stratejikin ne olsa. Kurd eğer bre xoy hazar salinin. Kurd eğer Desiratiya Kurda jiko diji berjamandiye Türkiye'nin eğer. Dibijin ya. Ve çayı gerek seri da ji Kurdan ra. Kurdistan'a herem ya federal Kurdistan'a xoser. Nas bikin ittifaka stratejik beybinin ev çağ mesela İsrail Türkiye'si çareserdi be. Çiman ha İsrail Türkiye tane diji evde li ser Suriye. Tane mesela Kurda. Beşkere eve. Mesela Kurd xoseriya Rojava. Avna dibin ki işte İsrail milli diye vana. İsrail tine bu Kurda xabata xoy ne tabi pektinan. Ne olsa? İsrail abuna İsrail hafte sala Kursa da hafte salın xabat o tekşine xoy ne tabi dikine. Jibo ve Türkiye ve meseleli giredaya İsrail vakatine. Neni ke beda xo? Da xazdık ki Rojala nalavin deslatlar be siyasete demokratik. Jardı bini çizdikim. Kurdara ittifaka stratejik bekbine. Xuseriya Rojava Amedeye demildes. Kürdistan Federal Amedeye demildes. Ev çağ ittifaka ki naha dibejin jiddi Türkiye pektiye hem bien Yunanistan, Kıbrıs o İsrail ev be mana dibine zati. Jibo ve Türkiye eğer daha zeki armanj zeki ki siyasete xaxay demokratik bekbine yek
Hünde de mesela Kurd bereye kaçtane ve demokratik çareser bike. Düdü derve sinor destkeftine geliyor Kurd nas bike. Juvara ittifaka strateji bekmine. Çare bayağı. Bebe çare tümle. Wê demê pêşketina siyaseta Kurdu ya welatên derve sedema xwe siyaseta Türkiye ya ne demokratik em karin bêje. Ya ne demokratik yek ya dici destkeftine geliyor Kurda. Bele inkar imha. İnkar uyma. Gerek nas bike. Nas neke nabe. Gerek nas bike. Gerek belki az berjevendi Kurda geliyor Kurdu exo bik müşterek. Tane bıçağı berjevendi xule binre nave edi beş saat şunda. Zaten jibovi beri bir 12 sala hatmi. Gotin yani bir Kurdar ve mezun boğun. Rujalata nabin. Din kilve der Kurdar ve mezun boğun. Naskırna Xuseriya Rojavaya em bir ittifaka her du parçayı Kurdana Kurdistan'a evet çay Kürdistan dert ki bir olayı Kürdistan'ın nastıkiye desteği şeviti şunda vegeriya caradiz manu zaman bu Kurdara mezun boyun hatemi vegere pişte Kurdar sarbu evcet hatemiye nameş. Gerek vegere ser siyaseti aşkânı ve demokratik. Zexta li ser Kurda, swarbina pişta Kurda wekaku we pênase kir Türkiye piçûk nake. Mesela evet zaten. Türkiye bu hukusi nordar dikiye. Bu hukusi nordar dikiye. Jibo ve yani ev jînî ne? Yani em bêjin yani Kurdan neçarê ve xuseriye wê datir nakin. Kurdazi berjevedin Kurdazi Kars'tikiye baltel negi xuzi dikiye. Jibo ve yani çare eve gerek berjevandiye xo Türkiye bu berjevandiye geliyor Kudra bike hef. Bike müşterek. Tane bıçağı berjevandiye xule binre ev 3 sala nemeşe 5 de kat namaşe. Edi Kürt duvetine macun de tutta derket. Kürt 5 statü navnedi. Gere Türkiye bir hesabı neke. Ev hesaba kadiye iri. Federalizma Kürdistan kadiye. Luxusariye Rojava kadiye. Kürt ekhadi statü bin. Kurda gerek nas bike. Metrisiyel Kurdan nestine. Dostoyani, dostani o ittifak stratejik lebinre Kürt Xuseriya Rojava demeldes amede ki bu Türkiye reva ve ittifak. Ma mesela pırsa ketina tayara ya fermandarê giştiye ya Libyayê meriv wî jî neke nabe ji ber ku ji gelek aliyan ve rewşa Türkiye hinek bi vanara rû bi rû ye. Em bêjin demek berê balafrawî li evkê li dema ji evkê dahatin ji Azerbaycanê dahatin li Gürcistanê keti û di vî demê de em bêjin keştiyê wî de derya reş de em bêjin bi sîhayan bi toplantên bombekirin û her wiha sîhayê wî ya jî em bêjin firokeyên bê mirov li tên di nava erda Tirkiyeyê dikevin ya jî tên xistin. Evana meriv dema dide ba hev û dû gelo ji derve de ji bo Türkiye hişyariyekî ya jî em bêjin hêza Türkiye tê ceribandin û em bêjin de bi çi hawê meriv bixwîne fermandarekê giştî û bi heyeta xwe ya payabilin û hate li Türkiye rabû li ser Ankara'yê kete. Dibe ku qezakî be jî lê ev ketin tê şîrovekirin û ketineke wisa li prestîja Türkiye'de qezayeke wisa prestîja ewlehiya û hêza Türkiye ya leşkerî de tê çiwateyê. Ev giringe dibêjin ki vek ekîpsporin. Ev firok Belê. sê motorê wê hebûne. Ne dudu? Sê motor, hadi sê motor. Qeza wê nizam çend milyonu da yeke. Yani zuzu kaza nake. Nizam gotin nizam çend milyon da yek ihtimal de ki kaza bike. Böyle. Hatta ne kaza ne kirne. Van frokan. Mesela bir sal boyunu ne? Mesela li nirin boyunu. Duruşta ve guman heye ki guman heye. Tiştek ben li dici ve hirşek biye. Başali zani zaman gotin gumana ne siyaset mederaz gotin gumana li desme de belganame tine emne ilan hirşeye. Ama çi do bira bu ve kemen persekaniz rojevi.
Cani Rojava yek li ser başûrê Kıbrıs'ı mesela Gazê li ser Bakurê em bên Afrika taybetî jî Mısır û Libya hesabekî mezin heye li ser Libya. Nuzan li bila du hikûmetin. Yek Türkiye Asya, yek Hêzîdin Aslıkin. Doğruda şid ve birabu ev wek peyamek hat fehm kirin. Yani Türkiye'de peyamek hat dayın. Ekili dijî em bên desthilatiyekî nizîkê Türkiye hate Rojavê baga me cardı li Türkiye'ye. Em diyorsun ki siyasete şer, siyasete dijwarî, dijû berjevandiye gelan nameşiye. Türkiye eğer rastî dibêje bi girêdayiya dibên ya li cihanê li hundir sulh li cihanê li hundir aştî li cihanê aştî. Ne wisa? Eğer bi rastî vayî diparêzin ew duruşma wa yani sloganê wan ye gerek li hundir jî li derve siyaseta şer berdin. Türkiye nihal paşê Amerika devleta du emîne ki hêzê xwe leşkerî li derveyê sînorin. 11 yan 12 devleta hêzê wanê leşkerî yani. Terê Amerika zêdetir e, paşî Türkiye du emîne. Gerek ez ê li Afrika yan li cihanê server bim, ez ê wek împaratûr wê pêk bînim. Êdî vê şinda ew qediya gerek veyre nav xwe gerek car dibêjin mesela Kurd hundir da çareser bike du dîvî derveyê sînor li Kurdan li hev dibike vê çare li rojilata navîn min gotiya ew mintiqa navbera Qafqasya û Misrê bu mintiqa aştî û aramî ew di destê devleta Tirkiye û siyaseta Kurdan de ye. Belê. Eger hev dibikin ew ê pêk were ji bo wê bang eme cadin devletê re. Siyaseta şer nameşe. Taybetî li hemberî Kurda. Elemberî Kurdan. Li hemberî rojala namî Her kesî lê navxwe jî bi Kurda. Belê. Mamostet ew ki Netanyahu Serokvezîrê İsraîlê bi hevdîtina bi Serokvezîrê Yewnanistanê Serokvezîrê Kıbrısê re pêkanî em bij daxuyaniya ya çapemeniyê de ew başkara deng li Tirkiye kir û gote Tirkiye ji bo me gefekî ye tehdîtekî ye evaya xeterekî têde heye yan na Türkiye ji xwe ji divî bangê de xetere bibîne yan na û eniya ku anha di deriya spî de di çerçeveya van hersî welatan da tê avakirin û Misir jî piştkiriya vîya dike û Lübnan û her wa dixuye ku şara jî ew pir zêde dijberiya vîya nake hewqa dewlet piştkiriya vî eniyê dikin ji bo Tirkiye xetereyekî heye tuneye di vî çerçevede Tirkiye pêwîst e ku eyarekî bide xwe yan na. Türkiye gerek siyaseta xwe derve Hûn bixwazin bikin kerem kin. gelek spas dikim serê de ez vayê bêjim têya gotin ki hesabê devletê veke bin heftê heştê kadroyê PKK'yê payebilind Belê. wana jî binê İmralî. Yani berdana Öcalan ne? Wana jî binê İmralî wir dibêjine rast e ne rast. Belê. Lê eger tiştekî wê di hişmendiyek nirinek wir di heşê devletê de dîfaqa Cumhur de ye ew di kok de şaş. Yani kadroyê PKK bine İmralî ev şaşê gerek berdana Öcalan rokê pes da pêk vere Öcalan azad bikin, fizikî azad bikin. Ji bo wê çarê mehê giring e o li dijî wê mitînga evî dibên ya çarê mehê ya AK Parti ev ne rast e İttifaka Cumhur MHP tişkî cuda lênir. Belê. Problemine gora pêk bînin ama AK Parti çîkî wek ev lêdenir ye. Bu guman lêdenir. Ev ne rast e bang emelgelê me re çarê mehê gerek. Gelo ji bo ew kê nebû ji bo ku beşdarbûn hindik pêkwere girse zêde be bandora wî dê li ser wana daha zêde be ew ji bo wî jî ew jî bîna wî jî jê nayê gelo. Yani eğer svê var dibêjin em dixwazin siyaseta aştane çê pêk were çek bê berdan ne wisa biraberdin Kurd bi azad mitînga xwe bikin nirênê xwe dîtîne xebîn ziman kesîra tiştekî dibêjin na ji bo wê gerek piştgiriyê bide serî de AK Partiye. Dijî dermekebe. Bang em ji bo gelê me re çarê me gerek ki qada îstasyonê em tije bikin. Malava ava Sinan Çiftürek parlamenterê Dem Partiyê yê wanê û rêveberê Partiya Komünîst a Kurdistanê we hat nêrînê xwe bi me re parvekin malava ava. Temaşevanê hêja û birûmet
هفته پیشیا می سالانویا سالا و جارکدن پیروز به گلی کرجی دخویه کو د چار قانون دا سالانو به میتینگ مزن پیشوازی که ام یا و یا گل همی به هفته پیروز دکن ام جب منا بخیر و خوشت دم باش. زور